بقولي علي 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 علي. Ez navê Mîvan e. Ez ji Rojavayê Kurdistanê me. Ji 2013 ve Kurdistanê me. و 13 sal ez karê helaqiyê dikim. Karê helaqiyê min zor kêf pê dê. Ke hîwayê min bir. Min kire mix. Min goranî jî têkelî wê kirin çekîn û hem goranî hem sertiraşî. Xelkê zor yani çekî balkêş dît hem helaq û hem goranî yani xelkê çekî cuda dît bi rastî. Yani hem goranî û hem sertiraşîn çekî nû bû di nav Kurda de yani. Ji ber wê yekê xelkê zor kêf pê. Keçe berivane gerdiya tego babi tego Çımazu kaji beri kamyana hadi tepeci hadi yabo. Zor kêf yani min zor cê da Erdewanî, Mihemed Arifî, Mihemed Şêxoyî, Tehsîn Taha rehma Xwedê li wa bê min zor kêf bi wa dihat. Yani hêlkiçkatiyê de min zor meraq li folklor bi rastî niha min mewalek tecîl kiriye ez ser kar dikim. Mewala Ay Delal min tecîl kiriye. Maya vîdeo klîpayê em xilas bikin inşallah min belav bikin demeke nêzik. Xwedê min zor neferê û to hene yani. Min neferên hene heta boa goraniyan nebêjin serê xwe çê nakin. Yani dibêjin heta diba min sê goranî nebêjin em pirça xwe çê nakin. Dibê em yani cil dengê te bibe. Çend saet derê? Ez 11 beyanî tê me yere, 11 sibeynî heta 11 12 êvarî. Hemû rojê stran berdewam in û saz berdewam in. أو أفينا مبهاتي يادي مقولي علي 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 لا زينب دهين زبو مشتنسترونك شكريا. مجدنا برا نرينا وامل سرسن خنريان گوپورا زری زرین حنکریل سر تابوت بلاب کریان.